Hevpeymaniya navdewletî li dijî Daişê hêzeke aştîparêziyê wê bişîne Rojavayê Kurdistanê, da ku aştiyê li Rojavayê Kurdistanê biparêze. Li gorî ku ajansa Reuters belavkiriye Amerîka biryar daye 400 serbazê xwe li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê bihêlê, da ku di pêşerojê de tevlîhêza aştîparêziyê bibe. Herwiha ajansa Reuters eşkere kir ku jmareya hêzên aştîparêziyê li Sûriye û Rojavayê Kurdistanê ku biryara werneşandin 800 heta 1500 serbazî ye û wê li Rojavayê Kurdistanê û başûrê Rojhilatê Sûriyê li bingeha tenef cîgir bibin. Ajansa Reuters ya nûçeya demêşandina hêzên aştîparêziyê bo Sûriye û Rojavayê Kurdistanê herwiha eşkere nekiriye ew hêz wê ser bi kîjan welatan vebin û bi tenê amaje daye ku 400 serbazê Amerîkî wê li Sûriyê bimînin û tevlî hêzên aştîparêziyê bibin dema bû Sûriyê werneşandin. Her duh Sara Sanders berdevka kuşka spî Amerîka ragihand ku Amerîka piştî vekşanê wê 200 serbazên xwe li Rojavayê Kurdistanê bihêlê û erkê wan wê parastina aştiyê bê. Herwiha kuşka spî ya Amerîka got ku Donald Trump serokê Amerîka û Recep Tayyip Erdogan serokê Tirkiye diriya peywendiyeke telîfonî de li ser çawaniya avakirina navçeya aram li Rojavayê Kurdistanê rêkeftin. Herwiha kuşka spî eşkere kir ku Donald Trump û Recep Tayyip Erdogan rêkeftin ku pêwîst e vekşana hêzên Amerîkî ji Sûriyê bikeve berjewendiya tevahiya aliyan de û nabe tu aliyek werê piştguhxistin. Şrovekar û siyasetmedarên Kurdin û Rojavayê Kurdistanê derbarê avakirina navçeya aram bûne du beş. Beşek ji wan bi gejbînî seyrê avakirina navçeya aram dikin û beşê din bi rovajiyê wê çendê.